Temaşevanên hêja îro Kurd dîsa kêfxweş bûn. Çima? Ji ber ku Serok Mesûd Barzanî û Mezlûm Ebdî bi hev re axifîn. Her pêwendiyeke di navbera wan de çêdibe kêfa Kurdan tê bi rastî. Îro roja çarşemê Serok Mesûd Barzanî û Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk HSD Mezlûm Ebdî di axaftina xwe de behsa çi kirin? Behsa rewşa siyasî û guhertinên dawiyê yên li Sûriyê û li Rojavayê Kurdistanê kirin. Mezlûm Ebdî ji Serok Barzanî re behsa encamên serdana xwe ya Şamê û rêkeftina li gel Serokê Sûriyê Ehmed Şera kir. Di pêwendiya telefonî de ya di navbera Serok Barzanî û Mezlûm Ebdî de tekkezî li ser wê yekê jî kirin ku piştgiriya her gavekê were kirin ku bibe sedema aştî û aramiya li Sûriyê. Her wiha her du aliyan îsrar kirin ku pêwîst e helwesta Kurdî di pêvajoya siyasî ya pêşerojê de li Sûriyê bibe yek. Binêrin, qet xerîb nemînin û hew dît rojekê Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyîp Erdogan li Koşka Seroketiyê li Enqerê pêşwaziya Fermandarê Giştî yê HSDê Mezlûm Ebdî dike. Yanî min gotinek ji we re kir. Vê yekê jî li cihekî binivîsînin dibe ku rojekê ji we re lazim be. Tiştekî xerîb di siyasetê de tune ye. Li ser rêkeftina di navbera Mezlûm Ebdî û Serokê Sûriyê Ehmed Şera de, Serokê Tirkiyê Erdogan gaveke baş dibîne wê yekê. Yanî ew ji rêkeftinê razî ye. Dixwaze bê kêmasî ew rêkeftin were cîbicîkirin û ji hemû xelkê Sûriyê re bibe yek dibêje. Li ser rêkeftinê Erdogan dîsa behsa biratiya Kurd, Ereb û Tirkan kir û tekkezî li ser parastina biratiya wan gelan kir û xwest rê nedin fitneciyan. We dît axaftina Serokê Tirkiyê Erdogan bi temamî ji axaftinên wî yên berê yên tehdîdwarî gelekî cuda ye, diyar e her tişt baş diçe. Kıymetli Filistinli. Serokkomarê Tirkiyê di vê xwarina fitarê ya ku taybet bû bi Filistîniyan de behsa peymana di navbera Mezlûm Ebdî û Ehmed Şer'e de kir. Dün varılan mutabakatın. Ew rêkeftina ku doh hatiye kirin, bêyî kêmasî cîbicîkirina wê xizmeta ewlehî û aramiya Sûriyê dike. Dê temamiya birayên me yên Sûriyeyî ji vê yekê qezenc bikin. Ez her tim dibêjim, wekî Ereb, Kurd û Tirk, bi qasî ku em biratiya xwe bihêz bikin, em dikarin lîstikan têk bidin û siberoja xwe garantî bikin. Tikaye bila em ji eqlê xwe dernexin ku ji bilî destgirtina hevdu, hembêzkirina hev û rêzgirtina li hestiyarên hev, ti rêyeke din a rizgariyê nîne. Xwedê me ji her cûre fitne, rûbirûbûn û şerê biratiyê dûr bixe ku kêfa emperyalîstan bi me bîne. Vê îmzeyê li bo tevgerek li Sûriye û Rojavayê Kurdistanê daye destpêkirin. Ev xelk li gel aştî û aramiyê ne. Beşek ji siyasetmedaran tevî ku weke pêşhateke erênî dibînin, lê dibêjin lîstikeke ne zelal e. Serokê CHP'ê piştî civîna grûba partiya xwe behsa nakokiyên xalên peymanê kir û daxwaz kir ku zanyariyên derbarê peymanê de bên piştrastkirin. Dün akşamki bilgi. Duh dihat gotin ku dê kontrola çavkaniyên petrolê bikeve destê hikûmeta demkî û dê Hesede beşdarî artêşa Sûriyê bibe. Lê berdevkê wan îro gotin ku dê hemû çavkaniyên petrolê di destê me de bin û bi ti awayî artêşa hikûmeta navendî ya Sûriyê nakeve navçeyên me û em ê navçeyên xwe biparêzin. Her wiha gotin ku ew dê bi awayekî sembolîk li deriyên sînorî alayên Sûriyê bilind bikin. Eşit bir biçimde her. Hevseroka dem Partiyê dibêje ew peyman li Sûriyê ji bo destpêkirina nivîsîna destûreke demokratîk zemînê çêdike. Bu anlaşma oldukça önemli bir anlaşmadır. Ev peyman heta ku bibêjî peymaneke giring e. Di serî de madeyên yekem û sêyemên vê peymanê tikaye hûn jî bi hûrgîlî bixwînin. Di wê derê de pênaseya Sûriyeke demokratîk heye ku tê de temamiya wan pêkhate û baweriyan li ser bingeha welatîbûna wekhev, mafên xwe werbigirin û bi azadî wekhev tê de bijîn. Roja Duşemê Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriyeya Demokratîk HSD û Serokkomarê Qonaxa Veguhêziya Sûriyê Ehmed Şerih peymaneke heşt xal îmze kirin. Biryar e heta dawiya îsal hemû xalên peymanê bên cîbicîkirin. Wezîrê Derve yê Fransa Jean Noel Barrot jî bi riya telefonê li gel Fermandarê Giştî Esedê Mezlûm Ebdî axifî, behsa rêkeftina wî û Serokê Sûriyê Ehmed Şer'a kir. Barrot li ser hesabê xwe li platforma X nivîsand, Ew pêşwaziyê li rêkeftina li gel Şamê dike. Divê maf û ewlehiya hevpeymanên Fransa ku Kurd in, parastî bin û şerê li dijî DAIŞ'ê jî berdewam bike. Barû dibêje, Fransa wê li gel Kurdan bimîne.